Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin programa Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îro dîsa em ê bi şîrovekarê xwe Elî Fikriyê Şiq re li ser bûyerên futbolê ya Kurda û cîhanê bisekinin. Kek Elî Fikriyê Şiq tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî, merhaba ji te re. Temaşevanên hêja beriya kem dest pê bikim ez dixwazim ji bo erdhêja Îzmîrê peyamekî bidim. Hûn dizanin hin kesên nas piranî jî kesên wefat kiribûn di vê erdhêjê de Kurd bûn. Em ji bo wan sersaxiyê dixwazin û ji bo mal ji bo birîndarên erdhêjê jî şîfaya xêrê dixwazin. Wekî din bi rastî bûyerek din jî ew e ku programçêkerê me Osman Aydin biraziyê wî jî divê du biraziyên wî cêwî ku divê erdhêjê de jiyanê xwe jiyana xwe ji dest dane. Em ji birêz Osman Aydin jî sersaxiyê dixwazin. Peyamek din jî hin programçêkerên me ji ber pandemiya koronayê mixabin nikarin bername çêkin loma jî hin bernameyên me betal bûne. Lê ev kes wê di rojên pêş de bername çêkin. Kek Elî Fikrî Şik beriya kem dest pê em dîsa bêjin ku ji temaşevanên xwe re bira me ji YouTubeê taqîb bikin. Ji ber ku ji YouTubeê taqîbkirin bi kalîta televîzyonekê ye. Loma jî em dibêjin bibin aboneyên kanala me YouTubeê û pêl bişkoka biecibîne bikin. Her wiha pirsên temaşevanên me jî hebin bira pirs bikin da ku Elî Fikrî Şik bersiva wan jî bide. Beriya ki em dest bi bernama xwe bikin ez dixwazim piçek agahiyek biçûk li ser bernama me ya heftiya çûyî ku me ji bo Dal Kurdê a taybet amade kiribû bêjim. Bi rastî em spas dikin nêzî 70,000 însan temaşevan bernama me temaşe kiribûn. Hinek gazin hatin ji me re ku bi rastî ew nikarin bibin endam, zehmetî dikişînin. Pir kesan dixwest bibe endam lê van pirsgirêkên teknîkî vana giş me ragihand berpirsên Dal Kurdê. Ew di wê baweriyê de ne ku ew ê vê van pirsgirêka çareser bikin. Di vir de teknîkerê wan heye, e-maila wan bira were ser ekranê ji wir cîhan noqte dalava et dalkurd.s kî jêr bişîne wê alîkarî bikin. Baş e. Spas. Kek Elî Fikrî Şik heftiya borî li gor te bûyer yan jî tiştek muhîm çi bû yanî di sporê de beriya ku tu em dest bi programê bikin? Wala gelek tişt qewimî. Ba min li La Ligayê Real Sociedad bû lîder. Ez ji wê tîmê gelek hez dikim. Weke ku tu jî dizanî du tîmê Baskiya hene. Yek Atletico Bilbaoyê ye, yek jî Real Sociedad ye. Real Sociedad sürpriz dike yani. Real Sociedad îsal sürpriz dike. Xwe ez ji wê tîmê hez dikim. Û bi rastî ez ji bajarê wan ji San Sebastian jî pir hez dikim. Ku rojekê perê min hebin ez dixwazim herim li San Sebastian bijîm. Yani xeyaleke min wiha jî rastî heye. Erê. Biraya min jî ez jî dibêjim ku her tim tîmên mezin mezin in. Piştî şeş maçan pênc maçan derket holekê zû bi zû wan ciyê xwe girt û derketin jorê di tabelê de. Yani tîmên mezin xwe zû bi zû rêzên ewil nadin tîmên biçûk yên din yani. Di van maçên dawî de ew xuya kirin. Baş e Rast e, rast e. Tîmên mezin weke axayê gund in. Yani weke serok eşîrên. Hinek li hemberî wan, hinek bavik li hemberî wan serî hil didin, lê di dawiyê de dîsa ew serok eşîr ya jî ew axa wan têk dibin. Bela ku ev pergala dinyayê ye, ê ku herî pir be, qeweta medyayê wî pir be, endamê wî pir be, tesîra wî pirtir dibe. Ji xwe dibe hemû dinyayê, hemû dinyayê fikrê desthilatdar, fikrên desthilatdaran ye. Ev rastiyeke felsefe ye. Erê. Baş e Elî Fikrî Işık, em hema dîsa bi tîma xwe yê netewe Dal Kurdê dest pê bikin. Bi rastî Dalkurd niha meriv dibê qey li ser pira siratê ye. Hema hema dike der derbas be an jî bimîne. Yanî pir di ciyek krîtîk de ye. Êdî ji me re nemaye ku em maçên Dalkurdê, lîstikvanên Dalkurdê, taktîkên Dalkurdê analîz bikin. Em hema dibêjin bira Dalkurd sê puana bigire an du puana bigire yê puanekî bigire. Em hema li benda wê ne. Bi rastî nuha zîndî jî du raqîbên wî, sê raqîbên wî maçên wan hene. Heya encamên nuha yê deqa 50 ez dinêrim ku encam bi kêrî Dalkurdê tên. Ka em binêrin heya dawiya bernameyê wê çawa be em ê karibin ji wir jî agahiyekî bidin. Baş e, em bi Dalkurdê dest pê bikin. Tu çawa bêjî wê Dalkurd divê çi bike ku wê di Super Etan de bimîne yanî? Wala wê sibê bi malpera Kurdistan 24 ya Tirkî de gotarek li derheqê Dalkurd de were weşandin. Navê wê gotarê jî Te kiriye çar hefteyên mehşerî. Erê çar hefteyên mehşerî. Ev çar hefteyên mehşerî hefteyên mayîn û nemayîn in. Êdî Superettan ji bo Dalkurd nehene. Êdî cihê xorta û gefa û tiştekî neba. Divê di van çar hefteyan kêmanî Dalkurd şeş puana bi dest bixe. Navê vê jî çi ye? Çar maç mane, divê yekê beraber bimîne û di dua jî têk bibe. Yanî şeş puan jê re lazim e tu dibêjî? Jê re heft puan lazim e. Heft puan. Yanî heft puan ne pir e. Yanî ez bînim ekranê niha puanê Dalkurdê 29 e. Ê raqîbên wî Örgirî, Teggayîz, Norbî, Eskilstuna, Trelleborî ew jî 28 in. Yanî hema hema bêje kiş weke bin. Û çar maç mane yanî 12 puan maye. Tê çawa binirxînî wî? Ya di vir de maça Halmstad ya ku dijwar. Rast e, hefteya pêşeme diçe Halmstadê. Halmstad jî lîderê Superetan e. Erê, yani ew maçeke dijwar e ku di wê maçê de têk here jî ez gazinê xwe nakim. Lê ku beramber bimîne û puanekê têxe berîka xwe û vegere, ez ê maç kim bê ser eniya xwe. Lê lê maçên puanekî zêrîn be. Erê, maçên dinê her sê tîm jî rakîbên heqîqî ê Dalkurdê ne. Yani neyarên erê neyarên mayîn nemayînê ne. Divê ku Dalkurd vêga madem ki di rêstekê de li ser wan e, divê vê desthilatdariya xwe, vê quweta xwe, vê hêza xwe dîsa ji nû ve dubare bike. Divê ku Yanî li gor Fîktorê du maça li mala xwe dilîze. Erê xwe du maça li mala xwe dilîze. Ez her wan maçên rehet ku raqîbê wî ne yanî. Ew jî avantajek hesab dibe. Bet hesab dibe. Yanî korona vê ji holê rakiriye lê weke psîkolojî hê jî di bin hişiya raqîba de ev tişt heye. Fobiya deplasmanê. Bela ku ne li mala xwe ye. Xwe dê negirabî ku li wê sahê hînî lîstikê nebûne. Ev dîsa avantajek e. Dibe ku vê avantajê heya serî heya dawî Dalkurd bi kêrî bûye. Vê paşiyê Dalkurd bi kê re yek û yek man? Na navê wê tîmê bêje. John Köping. Jönköping, Södra Jönköping. Ya yo yo. John çi? Jönköping. Jönköping, Jönköping. Jönköping, erê. Di wê maçê de min Dalkurd bi rastî jî eciband. Yanî heya vêga di vê sezonê de. Yani te lîstika wî eciband. Erê, maçeke Eskilstuna hebû, 5-0 Dalkurd wê maçê raqîbê xwe têk bû. Ew di wê maçê de min heqî wê ecibandibû, lê di vê maçê de min Dalkurd bi rastî ji bo berxwedana xwe min eciband. Yanî weke tîmeke honandî nêzî hev dilîst. Lê heta deqa dawî nehişt. Deqa dawî golek xwar. Yanî du sê puanên pir muhîm bûn eger bistendana. Erê pir muhîm bûn. Yanî divê ku dîsa Dalkurd weke wê maçê. Bi stratejiyeke defansîf bilîze. Yanî em divê qada bergiriyê û qada navîn divê ku gelek nêzîkî hev bin û di her wextê maçê de û di nava her pozisyonê de divê ku ev mesafe winda nebe. Vêga ez dibêjim gava ku Dalkurd bira stratejiyeke defansîf bilîze qey ev xelet tê fêmkirin. Yaw defans ne weke ku Mourinho dibêje ku em herin otobusa xwe beynin ber qala xwe park bikin. Na, na. Defans yanî stratejiya defansê ew e ku tu wext û herem ji pêşpazê xwe re nehêlî, ji raqîbê xwe re nehêlî. Tu nehêlî ku raqîbê te ji bo lêstikê herema ji xwe re bibînin û dîsa ji bo lêstikê wext bibînin. Stratejiya defansîf ev e. Ji serî heya binê beriya sezonê ku tiştê ku min kezeba min reş kir tiştê ez dibêjim ev e. Ku di van her sê maçê ku mane her çar maça de jî ku da ku bi vê stratejiyê bilêze ez bawer im ew puanê jê re lazim in, ew heft puan wê têxe berîka xwe. Ku wan heft puana nexe berîka xwe bi rastî jî divê ku Dalkurd ji vê lîkê jî bikeve. Loma bivê nevê divê ku hedef ew heft puan bi destxistina wan heft puanan. Yanî du maç ji sê maçên dawiyê tu dibê yanî du serketin û yek beramberî kêmanî hebe ku rakîbê wî puan wenda bikin ew jî xwe xilas bikin. Yanî ew îmkan heye li gor fîkstûrê meriv dibîne ew îmkan heye û meriv dibîne ku aweraj jî bi Dalkurdê re ji alî gola wana wexta meriv dide ber raqîbên wan yanî heft wan dikare bibe lê reya min piçek pir zehmet e bi rastî raqîbên wî jî di heman rewşê de ne ye. Yanî heman rewşê de ne yani divê ku Dalkur jî di heman rewşê de ye. Yani ev weke şerekî berra ye. Divê ku vî şerî şerê van puana Dalkur bike. Jê re ref tune ye. Çima ref tune ye? Yani ê ku di biniya Dalkur de hatine rêzkirin ya bi Dalkurdê re heman puanê ye ya jî 28 in 26 in. Yani ev neqef venebûye. Loma bivê nevê gere Dalkurd bi hêzeke bêreh qet rehmekî ji bo raqîbê wê dilê wî de tune be û ha bin êrîşê tûnd bi ser wan dihere û wan puana ji wan bistîne. Wekî din ti çareserî tune ye. Yanî wek min got zehmet e lê ji aliyekî de jî ji ber ku raqîbê wî ne ne mimkun e jî yanî yanî mimkun e jî yanî bistîne yanî. Yanî cê pê ve tune bavê min. Wekî din rê tune ye. Cî nema, wext nema, çar maç mane. Yanî hewqa wext hebû, ew mejî li kur bû, çima hesabê îro nekirin? Yanî me xwe hewqas ew dikir, çima re ew nîşan didanin. Digot ê me xort in, nizam ê me baş in, nizam ê me baş in. Ê ka, ka, ka bavê min. Ka xwe nexine, bira xwe nexistine vî halî. Lê ku piştî ku xistine vî eyarî, wê bi destê xwe xwe ji vî eyarî derxin. Yanî tu wek ji bo van çar maçên bê wek taktîk, wek lîstika plana lîstikê divê çawa bilîze ku yanî te gavka dinê got te maça Södra Jönköping te ecibandiye û tu dibêjî defansîv an atak yan jî kîjan stîl plan bi kêrî Dalkurdê tê yanî di van çar maçên bê. Yanî di van maça de maça hêrî stratejî weke ku wê maç 0-0 biqede. Bela ku 0-0 biqede ji xwe bi ser dernakevin. Avantaja te yî hinê hene. Loma di vir de stratejiya defansîf weke emrê Xwedê ye, weke gotineke ayetek ji nava Quranê ye. Divê ku te têk neçî. Ji bo ku têk neçî divê ku te ji bergiriya xwe û qada navîn bloqeke. Kêmanî şeş kesê ava bike. Ev divê weke hudûd, weke hudûdê têlkirî nehêlin ti kes tu re derbas nebe. Ya dido ji bo êrîşê jî keysên kontratak. Yanî bila tîm meyl nede em bêjin wiha êrîşên plankirî. Na, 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 na. Divê ku hişmendiya her kesê li ser bergiriya tîmê be, li ser defansa tîmê be. Ji ber puana rakîbên Dalkurdê ne divê puan jî Dalkurd nehêle ku ew jî puan zêde bistînin. Aynen wisa, aynen aynen yani ev maç wihan tê lîstandin bi stratejiyeke defansîf ku te wî têk nebir jî divê ku tu jî têk neçî. Erê. Yanî hîn encamên wan du maçên ku niha tên lîstin bi kêrî Dalkurdê tên bi rastî. Deqa şêstî ye ka heya dawiya bernameyê em binêrin ka wê maç çawa biqedin. Gayis 1-0 li hember Eskilstunayê ew pir baş e ji bo Dalkurdê. Braga jî li deplasmanê li hember Norbî 1-0 e ew jî ji bo Dalkurdê baş e. Puanê Gayis çend e? 29 28 e? Puanê Gayis ew bû deqek ez bêjim. 29 bû dikesî dikeve pêşiya Dalkurdê. Lê du rakîbên din wenda dikin yanî wek bêje Eskilstuna Norbî wana wenda dikin yani. Yani esasen ew maç Gayz û Eskilstuna ez bim yek yek biqede belkî hîn çêtir be ji bo yani wek beramberî biqede hîn çêtir e ji bo Ya Eskilstuna biqede berambere dibe Çi hê dibe Eskilsuna dibe 29. Ji bo dal. Erê dibe 29 gay jî dibe 30. Eskilsuna û Norbîne bi hev re dilîzin. Erê wa wa Braga golek din jî avêt niha ew maça din a din em dibêjin ji xwe ew ew bi kêrî me tê esk. Norbî ye. Norbî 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 puanî 28 niha 2-0 mağlub e. Tamam. Ha Gayz golek din avêt. Wextê Gayz garantî kir. Wê Gayîs puanê wî derkeve 32 ya. Dalkur jî wê rêzek da kevjêrê were ser rêza deha yanê. Wer xuya ye. Van encama wî ya rê ditin. Heya maça Eskilstuna û ewkê a Norby û Braga. Yani Erê Dalkurd bi vî awî em dibêjin wê xelas be. Tu dibêjî kêmanî wê tabloyê bîne, wê tabloyê bîne, wê tabloyê bi gotina dawî bêjin. Erê. Wê tabloyê bi paşve bîne ez gotina dawî bêjim. Tabloyê bînim ji te. E baş. Yani weke ku min got Halmstad ku bi puanekê were ser sera ser çalak û têk here jî. Ê Halmstad lîder e, serkêş e yanî. Erê, ne ne xem e. Puanê ama bêje garantî kiriye, Allsvenska garantî kiriye. Trelleborg puanê wî 26 e. Trelleborg puanê 26 e, ew jî Yani gerek gerek Dalkurd ji vê maçê sê puana derxe, puanê xwe 100 divê sê puana derxe yanî. Ev ji vir sê puana dernexe. Erê. Ne mümkün e. Norbî bi Norbî re. Ne Norbî jî îro wenda dike. Erê bi Norbî re gava bilîze divê ku ji vir puanekî derxe. Kêmanî Norbî îro wenda dike wey 2-0 mağlub e Norbî. Ama Eger maç bixwe yani ew maç jî pir zehmet dibe ji bo Dalkurdê bi rastî. Ji bo Norbî jî hebûn yan nebûn e. Û Gayz piştî vê encamê dikare xwe xelas bike yanî. Û dibe ku Dalkurd Gayz jî têk bibe. Yanî heft van heft wana stand wê Dalkurd di liga xwe de bimîne. Erê. Em ê binerin ka dawî heftê van her du maçî biqedin em ê wana jî bêjin. Baş e tişkî din pê jî heye ji bo Dalkurdê Elî Fikrî. Wala dibe yani dibe ku Dalkurd dibe çi dibe gerek skunit îdam bike yan jî olağanüstü hal çi be navê Kurdî çi be gerek îlam bike. Rewşa awarte. Rewşeke awarte. Heya wan heft wan bi dest nexe divê ku ti rehetî ji lîstikvan, raginer û rêvebirên Dalkurdê re tune. Erê. Ê baş e. Baş e em derbasî Amed Sporê bibin, derbasî Kurdistanê bibin. Xuya ye em nikarin li maçên Amed Sporê mêze kin lê şansê te hebû ku te maçê zîndî li stadyumê temaşe kir ji ber ku Amed Spor vê hefteyê hatibû Îstenbol li hember Sariyerê bû. Erê tu çûyî maçê lê Amed Spor wenda kir bê puan vegeriya Diyarbekirê. Wala beriya maça bê Temaşevan alîgir çawa bû? Yani bêtam e bi rastî jî. Bêtam. Beriya wê beriya wê roja şemiyê bû maç. Roja navê bû. Yekşemê bû. Maça okey. Roja şemiyê bû. Amed Sporê. Erê roja şemiyê bû. Êvara înê ez çûme otelê wan. Min wan li otelê ziyaret kir beriya ma. Ha tu çû otelê jî cem wan. Erê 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 min hinek futbolîsta dît ez bi wan re axivîm, bi Yusuf re axivîm, bi Abdullah Çetin re axivîm, bi Xelîlî Serkan re ez axivîm û bi rahîner Aykan Atîk re jî ez axivîm. Lê ne. Rahînerê wan jî dît yanî te axivî. Erê Ne Erê, piçek behsa wir bike dixwazî beriya maçê çi digotin nêrînên wan çawa bûn û hûn çawa Vallahi beriya beriya maçê ji xwe amil bûn. Tenê digo di nava heftiya de ku em sê maç yani sê roja carekê em maça bikin em reht dikin. Tenê ew digotin. Ew werhasil roja çarşemê maç lîstibûn. Dû re hinek antrenman kiribûn û roja înê jî serê sibê bi balafirê hatibûn Îstanbulê. Gava ez çûm Eyüp Spor saha xwe wan xwe dabû wan ji bo antrenmanê. Ji antrenmanê vegeriyabûn. Lê dîsa ji xwe bawer bûm. Yanî min ji Aykan Atîk re Min piştî jê pirsî, min got tu êdî serdestê tîma xwe yî, yanî li gorî te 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 tîmê yanî astengên lîstikê te çareser kiriye nekiriye. Wala cabê ji xwe bawer bû, got pir baş jî çiçe, em baş jî dixebitin. Me dezavantaja bê kampê jî ji holê rakiriye. Weke ku tu zanî kamp nedîtibû wana. Ji xwe heta wê rojê sê maça ser hevdu jî qezenc kiribûn. Erê. Lê heta me dirêj nekir vê sohbeta xwe. Yani tiştê ku min ji vê sohbetê fêm kir, ay fanatik ji xwe bawer bû. Yani min got ev maç wê çi bibe, texmîna te çi ye? Ku di şertên normal de divê ku em sariyê têk bibin. Erê. Wê hesib me serfirazî ji hev re. Ê baş e, em werin maçê tu do tu çûyî roja şemiyê tu çûyî maçê zîndî te stadyumê temaşe kir. Te çawa dît? Amed Spor piştî şeş maçan maça heşta lîst. Sê maç ser hev qezenc jî kiribû. Gelo hîn jî ne hazir e yanî tu çi difikirî yanî Yani beriya vê bersîva pirsa te ez dixwazim ku Amed di rêza çenda de ye, di rêza niha de ye. 12 puanê wî hene. Ya. Rast. Rast. Û yani ve hasilê atmosfera maçê rêvebirên Sariyerê bi zanebûn bi nîjadperestî xemilandibûn. Yanî weke her dem pankartên mezin Şehîtler Ölmez, Vatan Bölünmez û hinek fotoyê mezin ê şehîdê wan. Yanî weka bêje ku alîgirê me tinin ku hatine vir ji wer têra xwe gotina bêjin lê em ê pankarta û tişta deynin bi wî hawî êrîşî we bikin. Erê û bi stranê nicatperet stranê wan ûlkiciya olan dida ew. Çima çima ma tişkî bûbû li wir yanî bi hazirî bi hazirî hatibûn yanî. Helbet helbet ev tiştekî stratejîk e û yanî dixwazin me bela bikin yanî wê neyartiya xwe, serdestiya xwe, zulmkariya, mêtingayekariya xwe tim dayîn nîşanê meriv didin. Ê ku maç dest pê kir jî yanî xwedê negirabî protokola wan jî Yanî ji kesê bijarte û ji rêvebira hatibû holê, lê bawer ke maç dest pê kir heya maç qediya. Dest bi siqeyê xwe kirin. Yanî wiha tiştê ku însan nikaribe, terbiya însan musaîd musade nade ku însan li vir wana bêje. Werhasil tiştê ku min dî gava ku maç dest pê kir Amed Spor Min vîdeoyekî ne a saziya weşanê amator dîte nizanim. Xwazî ez wê vîdeoyê bînim bira temaşevanên me jî nekin wan pankartên wan. Yekî yekî dikişand ez zanim hayam jê heye. Ê hela bira temaşevan jî bibînin yani di tribîna de çawa ew kirine. Aferin be. Aslanım be. Yapma havalandır biraz abi ya. Of. Belê, wa me dît yani tribîna bi ala Tirkiye û bi rismên wêneyên ku jê re ji xwe wek şehîd dibînin wan ev kirine. Wan wêneyan xemilandine û bi hazirî pêşwaziya Amed Sporê kirine. Aynen, aynen. Erê maç dest pê kir. Yani di dewra pêşî de bi rastî jî li ba min ji alî fizîk de, ji alî qewet û ji alî berxwedana laşê xwe min dît ku Amed Spor lewaz e, ne amade e. Yanî min ji xwe re got dibe ku betilî bin. Hînî di nava hefteyê de sê maçe nedibin û ji Diyarbekir heya Îstenbulê hatin. Lê li ba dilê min weke mazeret, weke bihane meriv kare behsa wan bike. Lê pêşbazê te yanî Sarıyer ne tiştek bû. Yanî lîstikeke wiha bê şit, wiha giran dihate lîstin ku Kesî yanî zor nedida kesî. Ya didiwa her du tîma jî li binê topê dixistin, ew top bi kur ve diçû, sê çar futbolîsta dîsa li binê wê dixistin bê dihatin. Yanî ji bo ku futbolîst bibetilin tê şert û şurûdek tune bû. Min dî ku ji li binê topê xistinê pê ve mixabin û bi rastî ez vê gotinê dibêjim ez bi heqiyekê ji kesî nakim mixabin planekê Amed Sporê tune bû. Yanî Amed Spor ji bo ku Sariyerê têk bibe Tiştek danîbû ber xwe qey ew jî ku top li kur be wê bira biniya topê xin ma bira top bi here alîkariya Amed Sporê û dûre Xwedê da kî. Helbet ji min tiştek dernayê loma nîv maç 0-0 qediya di dewra di dua de yani Sariyerê hinek xwe lebitand û maç bû 2-0. Yani hinekî ha ew jî bawer bike futbolîstekî van hebû û du futbolîsta jî ha mil dawî bi sê kesa bi sê kesa zora Amed Sporê kirin. Kî bêje nebêje Amed Spor alî fizîkê ve yanî ji bo 90 deqa ku ber xwe bide ji kalîtaya fizîkî bênasîb e ev yek û lîstikeke wî honandî ku em bibe tarîf dikin bas dikin lîstikeke wiha jî nîne. Tiştekî din ê bêjim yani tiştekî pir wiha ecêbmayî bû. Gava Sarıyer yani gava Amed Spor korner tavête Sarıyerê rahînerê Sarıyerê sê futbolîst dişandin xeta qada navîn. Yani ev tê çi manê? Amed Spor korner tavêje ji bo bergiriya xwe Sariyer heft lîstikvana dihêle di hundir de. Ê Aykan Atîk çi dikir? Aykan Atîk jî ji bo markajkirina wan sê futbolîsta çar kes wezîfedar dida. Yahû yanî yekî ehmeq xwe kêm kiriye yanî bi deh kesa wê xwe biparêze dev jê berdaye bi heft kesa xwe diparêze tu radibî tu jî çar kesa wezîfedar dikî tu jî xwe dixê şeş kesa. Ev nayê fêm. Yani evê tu dibêjî dema kornerê wisa dibe. Erê ya. Erê. Yani xwe de asta van maça de ew topê sekinandiye. Çi ye kornere frîkîke em bêjin dîsa frîkekî nêzîkî qada sehayê ye. Yani ne bi lêstikeke hêrikbar kes kesî têk dibe. Her kes binê topê dixe. Bela ku her kes binê topê dixe, demekê hêvî di van tope ye, ê ku keysa kî hebe, siûda kî hebe, şansê kî hebe, distê wî dikeve û ê dinê têk dibe. Mixabin yanî ya Amed Spor tiştê ku min dî ev bû, dilê min jî êşiya, min ev nivisand jî. Ya madem ki tu wiha bi topên bilind dileyîzin ga wê bihone, wê top dakeve derekê, piştî ku top dakete derekê li wir ku futbolîstî de tine bin, te di wir de çember çênekiribin, xalqa çênekiribin, dîsa ew top nekeve destê te, te planek wiha çênekiribe, tu çima li wan topa dixî? Ji bo çi? Yani werhasil. Baş, erê. Baş ez ew bêjim di superetan de way Bragas bû 3-0, Gay jî bû 2-0. Ez bawerim ev netîce ji bo Dalkurdê baş in yanî. Hem Norbî hem Eskilstuna di binê Dalkurdê de dimînin yanî. Lê wek te got ev ne xelas bûne ji bela ku nêzî heft taxim ez li gor ewkê dinêrim yek do sê çar pênc şeş heft heşt tîm ji bo ku di lîgê de bimînin tê dikoşin. Puanê wan pir nêzî hev in. Bûya wî. Baş e. Em eger ji bo Amed Sporê tişkî din nebêjî em derbasî mijara din bibin. Yani ji bo Amed Sporê ez dibêjim demildest Yani kêmasî di ku de tu dibînî yani yani bi vî hawî wê lîg dewam bike êdî yani takviye tiştê wer tune. Yani ez behsa takviye nakim. Erê. Ez behsa transfera dikim. Ez behsa lêstikê dikim. Erê erê. Yani bira tercîha lêstikê dikim. Ez bim Amed Spor bi van hewzên lîstikvana nikare tîmeke êrişker ava bike. Wext jî tune ye û ew huner jî tune ye. Loma dibe ku xwe zanibe Amed Spor ji xwe re stratejiyeke defansîf yanî ku nehêle reqîbê wan bileyîzin, bi wan re herem û zeman nehêle. Di vir de bibe pispor û keysa wî lê hat bira wola bavêje. Yani bira têk neçe. Bira bibe tîmeke wiha, lêstikeke wiha tiştê ku ez dixwazim bêjim û demildest divê ku her kes di vê meselê de qayil be jî. Erê, baş. Ê baş em çend tîmên Kurdistanê yê din hebûn wan Cizîr, Batman, Batman û Cizîr bawerim lîste li wê maçê temaşe kir. Erê, min wê maçê jî erê temaşe kir. Te bi çawa? Min di maçê Batman Petrolspor temaşe kir. Yek ji wan jî maça ku bi Cizîrê dilîstin. Yani bi Cizîrê re 0-0. Batman maça xwe yê dawî bi Batman Batman Yalova 1-0 qezenç kiriye û herî dawî jî li deplasmana Cizîrê 0-0 wek ev maye. Her wiha Batman di rêza pênca de ye, 13 puanê wî heye. Tîma yekî Min Batman Petrolspor di maça Yalova û di maça Cizîrê de eciba. Çima min eciba? Bawer ke ev tiştê ku ez dibêjim ew stratejiya defansîf hema bêje tîma Batmanê. Bi heft cidî bû. Çiwe min nizanbû kîja Batman Petrol Sporê kîja Yolova ye. Ji berê ve rengê Batman Petrol Sporê ê sor bû. Sor bû, sor û reş. Min digot gava me temaşe dikir îca me min şirove jî dinivîsand di dema maçê de wiha zindî. Min digot qey Petrol Sporê ê sor in, min gelek rexnê tund lê kirin. Dûrê yekî got bavo ê spî ne. Werhasil min rabû hizirê xwe xwest. Belak ê spî yanî defanseke wan xweş dikin, dizanin ku çi dikin, haya wan çi heye, yanî weke hebdê xwe dileyîzin. Tîmeke honandî. Lê Yalawa yan tu dibê qey yekî gundî ye û qebedayî ye û serkêş e û nizam çi ye û ha ha ho ha ho ha ho lîst. Loma min di maça Yalova de jî Batman Petrol eciband û di maça Cizîrê de jî. Mesela ji tîma Cizîrê tiştek dernayê. Yanî dibe ku tîma Cizîrê sibê here 5 gola bavêje yekê, roja dinê wê 10 gola jinikê dinê bixwe. Bela ku bê îstiqrar in, lîstikeke wan nîne. Lê ya Batmanê ne wiha ye. Ya Batmanê pêşî pala xwe digirin, wê diparêzin û ferset kete destê wan êrîş dikin. Yani ev stratejiyeke rast e. Li gora binya wan e, yani li gora realîst e. Li gora şert û şurûdê Batmanê, şert û şurûdê bajarên Kurd e. Erê. Ê baş e. Wan jî tu zanî wenda kir vê heftê lê hefteya çûyî weke bû. Wan jî di rêza 80 de ye. Li hember Kırşehirê wenda kir. Yani ev jî hîn ew kin. Te wî temaşe nekir tabî ew îmkan çênabe wî tiştê me temaşe. Ê baş e Elî Fikrê Şix ez zanim bernameyek te dun heye lê em hema wer bi zû zû ser lîgên Ewropa jî herin. Wek me got min got bûyerê heftê lîgên xerase yan jî ê mezin dest pê kirin derbasî ewkê bûn rêzên ewil bûn. Li Premier League Liverpool zanî way hatê û Tottenham vana encamên xweş digirin. Manchester City dîsa qezenç kir. Lê surprîz ji Manchester United ev çend sal e wek hergav dewam dike wer. Wenda kir li saha xwe Arsenal qezenç kir. Ez ê bi kurtayî li ser van çar lîgên qerase herim eger tu jî nêrînê xwe li ser hevdû bêjî. Li La Liga Real Madrid wayî dest pê kir dîsa qezenç dike lê surprîza mezin Barcelonaya wek me got pir tengasiyê de derbas dibin yek yek wek hevma Barcelona. Li vir te wek te jî got Real Sociedad serkêşiyê dike encamên surprîz digire û pir baş diçe. Li Bundesliga wek me got dîsa Bayern Münih û Dortmund hatin ketin rêzên ewil. Wek hergav dîsa xuya ye ew ê di navbera wan de here çawa kî me got Leipzig destpêkên pir xweş diçe lê piştre dercê berdide. Li Serie A xuya ye Zlatan nêzî 40 salî xwe nîşan dide di her maçê de gol davêje. Îro jî mesajek şandibû dibe û dixwaze êdî vegere tîma netewî ya Swêdê jî îro mesajek wer şandibû. Lê xuya ye îsal em ê li Zlatan Ibrahimovic temaşe bikin. Surprîza ji Serie A Sassuolo ji wir hat. Tîma ku salê çî îsal hatibû lîgê, Lîga Serie A li hember Napoli di 2-0 qezenç kir li deplasmanê, daha jî di rêza duyem de ye. Juventus navbir dabû bi nexweşiya korona yan Ronaldoyê, ew jî hat serê şê xwe û wer dewam dikir. Tê çi bêjî ji bo van her çar lîgên xerase? Wala Premier League dîsa Liverpool hê Liverpool e. Lê gava ku ez maçê Liverpool temaşe dikim û gava ku ez dev û rûyê Jurgen Klopp nerim. Ne weke partî ji xwe hevka amine. Dibe ku ji tunebûna YNK be jî. Lê Klopp ne ewqas kêf e. Lê dîsa tîma wî tîmeke qerasê ye. Wê serê heya binî di nava vê pêşbazê de bimîne. Tiştê ecêb Mourinho xwe gihandê wî li Tottenham. Erê. Mourinho rabûn ji Real Madrid Bale transfer kirin. Wî jî di vê maçê de golek jî avêt. Erê. Bale yekî ez pir diecibînim. Ji ber tu zanî beriya pênc şeş sala ji dîsa ji Tottenhamê transferê Real Madrid bû. Mourinho yanî raqîbekî çetîn e bi rastî. Ew wir de ye. Ya dinê Everton Ancelotti jî ew jî yekî têra xwe ye. Everton. Yanî di van seviya de navan vê reqabetê de cihê xwe girtine, tecrûba vê hene. Bi rastî jî wê La Liga hê xurttir be çimkî wê ji paş ve Manchester City jî were, wê Arsenal jî were û ez di wê baweriyê de me wê Leicester City jî xwe bigihîne vir û dibe ku Leeds United jî xwe têxe nava vê reqabetê loma yani piştî sê çar maçê din ê ez bim wê ew bendewa Premier Ligê bibe cihê agir wê bişewite. Ji vê şewatê wê çi derê ez nizanim. Pê baş. Premier League. Bo lîgê din tê çi bêjî? Çawa? Ji bo lîgê din? Ji bo lîgê din La Liga xwe Barcelona çû loma piyekê La Liga çû. Ser du piya ye ya Real Madrid ya Barcelona. Îsal kifşe ku Barcelona bela ku Messi bêdil e, bêdil dibîse waye Real Sociedad derketiye. Lê ez ne bawer im qeweta Atletico Madrid jî û Real Sociedad jî nagihîje Real Madrid. Real Madrid wê bi rehetî vê lîgê bibe. Lê ya ku ez pir jê bi kêf temaşe dikim Serie A ye. Li Serie A de ne takimeke, du takimê min hene. Yek Sassuolo ye, yek jî Atalanta ye. Erê vêga Milan wiha xuya dike lê leyîstika favorî yanî leyîstika ku ji xwe bawer ê ku dileyîzin. Atalanta di rêza çara de ye, Sassuolo jî di piya de ye. Erê Atalanta û Sassuolo hene. Her du yanî lê şûna Milan, Juventus û Inter yanî divê û Roma divê ev her çar tîm vê leyîstikê bileyzana, leyîstikeke bêminet ji xwe bawer lê mixabin ev her çar Almanya xwe wek hergav Bayern Münih, Dortmund wê Lê ez di mesela Leipzig de te re nav ne di heman fikrê de me wê Leipzig jî heya dawî dev ji wan bernedin. Dev ji wan bernedin. Em ê binêrin. Ez piçek dixwazim Leipzig ev bike yanî. Ez bi Nagelsmann bawer im. Bi Nagelsmann bawer im. Ê baş e, em beriya biqedin em ê hela golçêker kîjan in dertên ortê kîjan in li Almanya Lewandowski xuya ye û piştre navî çi ye Kramaric ê Kroatî ye. Li Îtalya Ibrahimovic heft gol avêtiye. Lewandowski 10 gol avêtine ke xuya wek hergav kes nikare wî bisekîne. Ibrahimovic heft gol avêtine, Belotti jî şeş gol avêtiye li Îtalyayê. Ez wiha li ser de dîsa biçim wer. Li Îngilîstanê Levin heşt gol e li Evertonê li Tottenhamê jî Son Heung-min wî jî heşt gol avêtine. Li La Liga jî Oyarzabal li ser Real Sociedad pênc golê wî hene. Ansu Fati yê 17 salî wa xuyayê xuya dike navê Messi ji xwe tê de tune. Tu çi dibêjî wê gol çêkerên nû derên holê ve îsal? Lê hîn zû ye yan jî? Yani bu Mikel Oyarzabal ve. Wê bisekine ew. Wê ji wir Messi, Luis Suarez gelek golçekên berê. Ansu Fati hîn ciwan e tu dibêjî 17 salî. Ne ji bo ciwan bûnê. Ne ji bo ciwan bûnê. Nika fikrî wa bi çend gotina tu bêjî teknîka wî ewka wî. Yani bi rastî jî ku ez hewka wî nas nakim. Ji xwe pirê maça de nelîst rast e. Ez hewka wî nas nakim lê ku Lê pir derket pêş loma dibêjim yani pir derket pêş. Lê di vir de bandora Messi heye. Yani Messi kesekî dominant e. Erê. Ku tu bi Messi re binêrî beriya ku tu li wê topixê çavê te li Messi dikeve. Ev realiteke ye. Yani bivê nevê. Dema meriv li Barcelona mêze dike divê meriv li Messi mêze dike. Ev ya didwa îca Messi bi te çiqa bawer be. Ku gava Messi li te jî mêze dike hinga te jî dibê golçeker. Erê. Çünkü Messi qeweta wî heye. Yani pasê wî wiha dide dek û deqa deq tu qaleman raher yani ra ra dibê çi rasa dev tê ya. Ê baş. Beriya em bernameyê biqedînin Kek Elî Fikrî Şik sibê Lîga Şampiyonan dîsa heye. Maçên grûba ev in. Nizanim Lokomotiv Moskova Atletico, Shakhtar Donetsk Mönchengladbach, Porto Marseille, Manchester City Olympiakos, Salzburg Bayern werhasil maç ê sibê ev in. Piştre roja çarşemê dîsa hene. Hefteya çûyî maçên xweş hebû nizam te temaşe kirin. Em vê heftê dîsa temaşe bikin. Yani hefteya were. Ji bo van lîga yan jî ji bo tiştê din gotinên dawî ev. Lê hefteya were bi giranî em li ser Şampiyonlar Lîgê bisekinin. Erê. Wê analiz bikin. Erê. Ya bira ev sohbetê me. Nizam wê ji dal Kurdê wext hebe tune be. Ji ber ku wek me got li ser pira siratê ye dal Kurd. Loma jî xwe em ê hefteya pêşiya me piçek dirêj jî Wala ku dal Kurd têk here em gotinê dirêj nakin. Ku puanek ji ser. Raqîbên dal Kurdê wa ez mêze dikim deqên rawestandinê tên lîstin. Braga Braga li hember Norwî 4-1 li pêşiyê ye. Gay jî li hember Eskîtsuna 2-0. Yani her du encam jî ji bo dal Kurdê baş in bawerim ne xirab in. Gay ji xwe xilas dike, Braga ji xwe xilas dike. Eskîtsuna û Norwî dibin kam li puana mêze kin dîsa. Keko Gay ji xwe xilas nake yani kî xwe Gay puanî dertê 32 ye lê xwe xilas nake yani puanekî baş distîne. Vêga Akropolîs tine 37. Erê ew jî divê Kêmasî ku xwe negihîjin 37 tê di xeternakê bê. Erê erê rast e. Tu rast dibêjî were. Yani Eskilstuna û Norwî way wenda kirin îro her du jî dibinê dal Kurd de dimînin. Tenê Gayz dertê jorê wê gavê wê dal Kurd têkeve rêza deha. Piştre dal Kurd êdî mucîze em bêjin yani heftiya pêşiya me li hember Halmstadê wê bilîze lîder e. Kêmanî wek te got puanekî bigire jî puanekî pir pir muhîm û pir baş e. Piştre wê van rakîbê xwe re bilîze bi Trelleborî ku di rêza 14 de ye. Norwî îro wenda kir di rêza 12 de ye. û Gayis ku derket jorê. Yani her sê maç jî dikare qezenç bike. Dikare heft puana bigire. Em ê binêrin. Baş e Elî Fikrî Şêx. Gotinê te yê dawî bêje em bernama xwe bigirin. Wala dem baş û bira temaşevanê me heftiyeke din jî bê saet. Heya heftiyekê din. Erê. Baş e. Spas ji bo îro. Temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Êvar baş.